Doctor Biology. Your guide to becoming a doctor. Navê Xwedê mezin û dilovan dem baş xutabiyê di pola 12 zanistî. Ez mamoste Elî me digel hewa ji projê Doktor Biology. Bi anahiya Xwedê di waneya evrike de di dirêjiyê dîne şilovekirina peykere ku endam û bi taybet di waneya evrike de em dê behsê pêkhateya hestiyekê dirêj kin. Ku bi rastî jî ev êke ji babetê di gelek gelekê di giring û di heman dem de yê aloz e bo hinde qutabiya û nimrê di wîzarî jî gelek ji vî babetê henê tên qutabiya jî. Da pêk ve evî babetê henê kontrol bikin hem bi şêweyekê zanistî û hem komkirina wa pêzanînê di kitêbê de heyn û bi şêweyekê çawa bi şêweyekê kurt û têbîniyê di zor em bişên vê babetê henê çi lê bikin em bişên vî babetê kontrol bikin qutabî. Da di gelek de bin û di gel pêkhatina çi pêkhatina hestiyê dirêj qutabî heye. Du xalêt sade me yê teyne li destpêkê. Çi dibêje te ya ewilî qutabî? Dibêje te merem ji hestiyê dirêj kîş hestî ne? Ew hestiyê ne ev ê di ling û çingirê de hîn qutabî hêja. Wek. Çi nimûne me hene bo hestiyê dirêj ev ê di ling û çingirê de wate dest û pêya de. Me hey zandik ev e nimûneyeke. Hestiyê ronî ev e nimûneyeke. Leven û çîx jî nimûne ne bo hestiyê çi? Bo hestiyê dirêj. Her wisa lîlîka stîr û lîlîka zirav konê te hejmartin hestiyê baskî ev e hemî nimûne ne bo çi qutabiyê hêja? Ev e hemî nimûne ne bo hestiyên dirêj. Wate ew pêkhatina em nûke behs dikin behsê kîş hestiye behsê van hestiyê tenê. Çunke destpêka babetiya gotî pêkhate hestiyekê dirêj. Ev e xala êkê qutabî. Xala duwê ku bi rastî jî ya giring e. Di bişete hestiyên dirêj şêwê wayê çawa ye? Êk, lûleyî ne, dîf wê em di risim kin. Bişete xala êkê ev hestiye henê hestiyekê çawa ye qutabî hestiyekê lûleyî ye vî şêwe henê baş. Ev e xala jimare êk. Du, her wesayê çawa ye? Dixilûle ne. Eger te tiştek got xilûleya qutabiyê hêja me'na wê nîva wê ya çawa ye? Nîva wê kelênek yan jî feraxek hat nav dayî. Kanê ew kelêna qutabiyê hêja? Tu dibêjî ha li vê manteqa henê kelênek hat nav kêrê de hey? Kelênek hat nav hestî de hey. Vêca ev kelêna henê namîn te xalî belkî bi tiştekî tê te pirkirin têbîniyê dirêj paşê em dê behsî vê babetê henê kin. Nûke bo van her du xala hestiyê me yê dirêj hestiyekê çawa ye qutabiyê hêja? Hestiyekê lûleyî ye û di heman wext de hestiyekê çawa ye? Id xilûle ne me'na wê nîva ê kelênê didayî. Ev e carê bo nûke çêra me heye. Do bên sehkînê qutabiyê hêja. Eger em behsê pêkhata hestiyekê dirêj bikin ji derve bo ji nav de em dê teqsîmî çar xala kin. Xala ewilî qutabiyê hêja em dê bêjin Tîxa ji derve bergê hestî ye. Ê di bin bergê hestî de ez ê çi bînim? Ez dê hestiyê mikum bînim. Dîv de ez ê çi bînim? Ez dê hestiyekî îsfencî bînim qutabiyê hêja. Paşê di nîva hestî de yan jî pişka navekî ya hestî ez ê çi bînim? Wekî me gotî hinde çeqek kelênê di kondarê te hîn. Ev e deqê kitêbê. Deqê kitêbê dibêje çeqek kelênê di kondarê te hîn. Li dîf wê çi heye? Li dîf wê piştîngê dibêje te hestiyekê çiriye heye. Wate nîva wê çeqek helênê di kondar in. Vê tu bêjî carê nîva wê kelêna dê de heye. Ji nî piştê hingê ew kelêne bi çi pir tê de pir kirin, ew kelêne bi mejiyê hestî tê de pir kirin. Wate eger bo te hat bergê hestî ye, hestiyê mukum e, hestiyê îsfencî ye, tu dişê bêjî çeqek kelên jî ne eger bo te hat dirist e, her wisa eger bo te hat dirşîna wê mejiyê hestî jî Her dirist e ew jî pêkhatina hestiya kî ve ya navekî ya qutabiyê hêja. Baş. Eva me gotî ev her çar babetê nûke me gotî. Em dê rabin herekî êk du têbîniyekê de giring li ser bêjin û em dê çi lê kin? Em dê van hemiya wênekin da em baştir vî babetê henê çi lê bikin? Kontrol bikin. Qutabiyê hêja. Em dê rabin hemî pêkhatê di hestiyê dirêj wênekin û em ê baştirîn şêwe têgehin. Em dê dest pê kin. Me got hestiyê dirêj yê çawa ye? Hestiyekê lûleyê ya qutabî. Da wênekin. Ev e yek. Koda sekine pêkhatinê tu qutabî hêj. Em dê dest pê kin. Îştî xwe ji derve ku dibite çi? Ku dibite bergê hestî. Bergê hestî qutabiyê hêja. Perdeyeka bi hêz e, dewrê çi did? Dewrê hestî did yan jî hestî dot potişt xwe dabî hêja. Em dê li vêrê evî wê nekin, ev e çi ye? Ev e bergê hestî ye. Ji her du laya ve qutabiyê hêja ev e dibite bergê hestê qutabî. Boçî em heta dumohîk dumohîka hestî nabin? Cemserê dumohîkê piçekê êd nêzîkî cemserê dibit qutabiyê hêja. Bes boçî rexê dî jî ev e nîne? Çinkî rexê dî ji her du layê hestî ve me kirkirka hey. Li wêrî kirkirk dumohîk çi ye? Dumohîk tîx e. Bo çi? Ku digel hestiyekê dî çi kir digel hestiyekê dî kontakek bikin. Paşê em dê behsê cemsera kin. Nûke ev e li vêrê qutabiyê hêja. Ev e xala êkê ye yan jî ev e tîxa êkê ev e dibite bergê hestî. Baş e qutabiyê hêja. Da dest pê bikin qutabiyê hêja xalê giring li ser bergê hestî. Êk. Tu dibêjî perdeyeka bi hêz e. Hestî dot poşet qutabî. Du giringiya bergê hestî qutabî. Temam qutabî. Da pêk ve sehkîn. Bergê hestî çi giringiya xwe heye? Xala yekê. Hestî dot poşit qutabî. Ev e firmana wî ya ji hemiya bi saneyîtir. Çi lê dikit qutabî? Hestî dot poşit. Du. Xwarnê didete hestî yan jî pişkêt hestî. Ji ber çi qutabiyê hêja bi vî fermanê henê rabibit? Ji ber çi dibêjî çunkî lûleyên xwînê hene. Yan jî lûleyê xwînê tê de derbas dibin. Dê li vir ê qutabiyê hêja. Dibêjî eger tu pişkekî ji vî bergê hestî wergirî û tu bînî li vêrê piçekê mezin bikî qutabiyê hêja, tu dê bînî li vêrê bi wazihî te li vêrê dihebin xwînber û dê te hebin xwînhêner qutabî. Ev e jî dirêj dibit. Wate. Dê te li vêrê havet bine lûleyên xwînê. Ji ev lûleyê dixwînî şinî dirêj dibine nav pişkê diyê çi? Pişkê diyê hestî. Wate eger bo te hat başe bergê hestî xwarinê dide hestî giringî heye dana xwarinê de bo hestî belê. Ji ber çi? Tu jê bêjî çinkî lûleyê dixwînê di nav de hene yan jî tê de derbas dibin qutabî hêja. Ya sê qutabî baş. Başe rol heye di ragihandinên êşanê de erê bergê hestî rol heye di ragihandinê di êşanê de yan jî dirustkirina ragihandinê di êşanê de el muhîm her şêwazekê hebit bergê hestî rol heye yan jî pişikdar e ragihandinê di êşanê de bi her şêweyekê hebit êkser bit ne êkser bit rol heye belê rolê tê de heye. Boçî vî fermana henê rad bit qutabiyê hêja? Tu dê bêjî çinkî demar di nav de hene. Wextê demar tête di nav çi de? Tête di nav bergê hestî de. Bo hatiye wêrê ma hestî çi hest hene ji bilî êşanê? Bes êşan e. Êden vêrê tu dê bêjî ragihandinê di êşanê ji bergê hestî durist dibin û derdikevin. Ya sê qutabî yan jî bibore ya çarê. Ya çarê qutabiyê hêja. Dibêjte te rolê hey di çêbûna yan jî saxbûna hestî de. Qutabiyê hêja. Êkî ji fermanê hest bergê hestî ya çarê ku li cihekê diyê behs kirî. Geleka muhîm e tu ji wêrê bîniye vêrê. Me pêşte ve ev kareyê kirî, ê dibêjit firmana bergê hestî ew e rolê heyt çêbûn yan jî saxbûna hestiyekê şikestî de. Ev ê li cihekî dî em dê dubare kin wextê em behsî şikestina hestî dikin çêbûna wî, êkî ji mercê çêbûna wî çi ye? Bergê hestî bimînit zîndî. Ê wate bergê hestî rolê çi de hey? Bergê hestî rolê çi de hey? Rolê heyt çêbûn yan jî saxbûna hestî de. Qutabî hêja 5. Qutabiyê hêja, fermana pêncî jî li cihekê dî ji vî bendiya behs kirî. Me bi fer zanî wê jî bîne bikine fermana çi? Fermana pênciya bergê hestî da tu vî babetî sed û sedê kontrol bikî. Tu dibêjî xala girêdana hestiye bi gelek baş. Muhîm me zanî nûke vê gavê bergê hestî xala girêdana hestiye bi kê ve? Yani eger yekî viya bi hestî ve bête girêdan. Dê bi kîroyê ve ête girêdan, dê bi bergê hestî ve ête girêdan. Ev e deqê kitêbê ye, li cihekî diyê behs kirî paşî pêk ve em dê seh kiriya pişka sê. Bişe te xala girêdana hestî ye bi kê bi kê ve qutabiyê hêja. Êk. Bi masûlkeyê ve. Wextê bi masûlkeyê ve tête girêdan bi du şêwa. Yan êkser yan jî pirêka jê yan qutabiyê hêja. Wate, jê bi çi ve? Eger masûlkek bi mîte bi hestî ve bi kîrî ve tête girêdan, bergê hestî ve. Eger masûlkeyek kadî bi rêka jê yan jî bi hestî ve bête girêdan, her dê bi kîj xalê ve yête girêdan, her dê bi bergê hestî ve yête girêdan. Xala duwê qutabî, girêdana hestî ye, her bi kê ve? Her bi hestî ve. Bi rêka çi? Dibêjî bi rêka Besteran. Wate bester wextê di gehê de hestiyekî bi hestiyekî ve digirê dit. Tê dit mîn te bi kîrê ve qutabî her bergê hestî ve dihête girêdan qutabiyê hêja. Eve tîxa ji derve bergê hestî sed sedê bi firmanê tu bi têbiniyê tu hemî me çi lê kirin hemî me kontrol kirin. Dabên qutabiyê hêja çine tîxa di bin wê de. Berî em çine tîxa di bin wê de eva me gotî di vê wêneyê henê de Dabên sehkînê bikine têbînî di nav kîrê de di nav babetê xwe de. Em dên xutabî hêja. Her ev e ew ava me nûke me gotî digel hindek têbîniyên biçîk ez zilme te. Dibêje de bergê hestî çi ye? Perdeyeka bi hêz e hestî dadipoşit. Gelek baş e. Fermanê di bergê hestî. Ek, rûyê hestî dadipoşit. Ev e fermana jimare yek. Du, xwe rê dide hestî. Birêka çê birêka lûleyê dixwîne. Pişikdar et hestê çi da? Et êşanê da. Ji ber çê? Çunkî demarê tu wê rê da heyî. Ya çarê giring e bo çêbûn yan jî saxbûna hestî. Ew jî me amaje wê da qutabiyê hêja. Ya pêncê qutabiyê hêja ji hemiya giringtir bişete xala pêkvegirêdana hestiya bi masûlkê ve yan jî bi hestiyekê dî ve qutabiyê hêja. Li vê rê têbîniyeka gelek muhîm û hey qutabî. Çi dibêjte de? Dibêje de hindîke bergê hestî ye. Xaneyê hestî X tê danîn û qutabî hêja. Xaneyê hestî ku em dibêjinê osteocyte taybet hindek corê diyê xaneyê tê de heyn. Ev ê xaneyê hestî jê berhem bitên. Bes xaneya hestî ku em dibêjinê osteocyte di vêrê de heye tê danîna qutabî hêja. Ev e deqê kitêba rêberiyê ye. Dibêjte te xaneyê hestî tê de nîne. Du, mejiyê hestî tê de nîne qutabiyê hiş. Ev e jî deqê kitêba rêberî ye. Dibêjte te di bergê hestî de ne tu xaneyê hestî dibînî û ne tu mejiyê hestî tê de dibînî qutabiyê hêj. Tamam. Ev e me zanî bergê hestî çi ye, me zanî fermana wê çi ye û me zanî pêkhatina wê çi ye qutabiyê hêj. Da biçine pêkhateya di wê yan jî tîxa di bin wê de ew jî çi tişt e? Ew jî hestiyê mukum e qutabiyê hêja. Destpêkê em dê çend xaleke giring li ser hestiyê mukum wergirin û dubare em dê vî hestiyê heyê mukume bi tefasîl ve em dê vî hestiyê mukum wênekin qutabiyê hêja. Li destpêkê hestiyê mukum wate hestiyeke pês yan jî hestiyekê çir qutabiyê hêja. Wekî her car. Çend em babetekî dest pê bikin, bi ciwanî em behsê hindek saxletê wê dikin. Em dê çi bêjin? Em dê bêjin hindek saxletê çi? Hindek saxletê hestiyê mokum. Êk. Tîxeke, tîxeko stîr e yan jî xelekeke ji hestiyê reqê çir. Ev e qutabiyê hêja wesfa kê dikit? Ev e wesfa hestiyê mokum dikit. Wate yê çir e yan jî yê bi hêz e, yê req e û tîxeka stîr e. Yanî ne wekî bergê hestî tanek e. Tîxeka çawa ye? Tîxeka stîr e bi şêweyekê çawa? Bi şêweyekê xelek xutabiyê hêja. Du, em dê vê hemiyê risim bikin wa têbiniya. Dikefte di bin bergê hestî de. Yanî ev e tîxa di bin bergê hestî de xutabiyê hêja. Tewerê hestiyê dirêj pêketîne di xutabiyê hêja. Ev e gelek giring e em vê amajê pê bidin qutabiyê hêja. Ka digel min de be. Eger tu hestiyekê dirêj wergirî qutabiyê hêja, tu dibînî qutabiyê hêja ev menteqa henê, hav menteqa henê ya nîvê, em ê dibêjine vê menteqeyê tewerê hestî. Wate tewerê hestî, quweta hestî, hêza hestî hemî li ser çi ye? Hemî li ser hestî ye kima qutabiyê hêja. Û ev her du menteqê di henê yê ji derve yê di zawiyê em ê dibêjinê cemserê hestî yan jî dibêjinê serên hestî. Çi ciyawazî nîne. Wate me du serê hestiyê heyîn û li nîvê me tewerê heyîn. Kî tewerî pêkê tînet? Hestiyê mukim qutabî tewerî pêkê tînet. Xaleka dît biştetem. Şaneya hestî ye. Qutabî hêja ev e geleka giring e. Nûke bergê hestî jî bes tere şane. Li vêrê tu dibêjî hestiyê mukim bi timamî bi timamî ev e şaneya hestî ye. Boçî qutabiyê hêja? Dibêjte te çunkî ji hestiyê xana pêk hatiye. Êk ji hestiye xaneya pêk têt. Wate madem ji hestiye xaneya pêk hatiye, ew şaneya hestiye. Gelek baş e qutabî. Wextê şaneya hestî bid manewî çi tişte bestere şane. Wextê bestere şane bid manewî vê di navbera madê xwe hebe. Dabên sehkinê ji layê zanistî ve û deqê kitêbê jî yê hey. Dibêjte me kîşke navbera madeyekê yê hestî qutabî yê hêja. Dê bêjî Ji xaneyê hestî pêk hatiye, baş e, di gel xaneyê hestî, rîşalê protînî û krîstalê xwe yê me tê dayîn. Wate ev rîşalê tenê protînî di gel va krîstalê tenê xwe ku me behsê kalsiyûmê fosforî ye, ev hemî pêk ve çi pêk tînin wek navbera made dihêne hejmartin qutabiyê hêja. Eve navbera mode û xaneyê testiyê di nav de. Taban vê gavê sed sedê em dibite ser mînin wextê em resm dikin. Wate ev rîşalê tenê yê teyn bes kî van rîşalê tenê yan jî kî vî navbera madê henê req dikit ku digel hestiyê mikum guncin ew jî hebûna krîstalê di xwe yê ne ku kalsiyûm ew çi fisfor tehdîd behsê çi ye behsê van herduke qutabiyê hêja. Wate ji hestiyê xana pêk hatiye, ji rîşalê protînê pêk hatiye, digel çi? Digel krîstalê di xwe yê pêk hatiye qutabiyê hêja. Bo çi ew têne hejmartin? Perekê dibite navbera me de. Çunkî di bineret de perek pêk tê ji rîşalê prostînî, rîşalê protînî digel çi? Digel krîstalê di xwe. Wate te xaneyê hestiyê te û te perekê te. Xaneyê testî kevne li ser çi, kevne li ser va parkê tenê bi taybet rîşalê protînî ev e pêk ve bûte çi tîne, ev e pêk ve bûte şaneya hestî pêk tîne. Qutabiyê hêja. Em dên qutabiyê hêja. Berî em e biçine giringiya hestiyê mukum, dabên hestiyê mukum wêne bikin. Ku ev hestiyê heyê mukum ji çi pêk hatiye, ji nuqta êkî heta nuqta du mahîkê dubare carê ku dê em dê çi lêkin em dê zarine nav şerha xwe dabe qutabiyê hêja. Dabên qutabiyê hêja. Em dê dubare li vêrê hestiyekê risim kin. Li vêrê dibêjî ev e hestiyekê dirêj e. Tamam. Ev tabaqa ji derve ev e bergê hestî bû. Ev e bergê hestî. Ew me bi tafsilî behsê wê kir. Piştî hingê qutabiyê hêja di bin wê de tîxa duê ye ku em dibêjinê hestiyê mokum qutabî. Tamam. Em dê çikin qutabiyê hêja. Em dê vî hestiyê henê parçekê ji vêrê em dê mezin kin qutabiyê hêja. Da bê sehkirin ku ev hestiyê heye mokum çawa hatiye teqsîmkirin û deqîq û ne hewce tu xelet bikî. Dibêjit qutabiyê hêja destpêkê hestiyê mokum ji lûleyan pêk hatiye. Wate qutabiyê hêja ev e tu dê lûleya çêkî. Ev e lûleyek, ev e du, ev e sê. Ev e xetwa yek. Tu dibêjî ji çi pêk hatiye? Ji lûleyan pêk têt. Can. Wate ev e çi ye qutabî? Ev e lûle. Ev e ji lûle ne û ev e ji lûle ne. Wate ev e pêkhata serekî ya hestiyê çi ye? Hestiyê mukum e. Eger bû dihat pêkhata serekî ya hestiyê mukum çi ye tu dibêjî şilûleyan pêk hatiye. Da bên sehkinê. Xala di bin wê de qutabî. Di nîva her lûleyekê de bi wazehî bêyî tu li ber xwe bi zehmet bêxî cûkek di nav re derbas dibit. Em çi dibêjine vê cûkê? Em dibêjinê cûga Havers. Baş e qutabî. Ev e pêkhatina wê ya tî. Paşî çi dibêje te qutabî hêja? Bêje te li dûrmandûrî vê cûka Haversî hindek rîşalê protîniyê te digel krîstalê dixwe. Bi şêweyê çawa zivrîne? Bi şêweyê perka yan jî bi şêweyê xeleka li dûr çi dizivirin? Li dûr cûka Haversî. Tamam em de resim bikin. Bêje te li vêrê Ev hemî hindek perikê teyne li vêrê sifayhatê teyn diborin. Em çi dibêjin evo? Em dibêjin eva perik. Li dûrmandûrî coga haversî. Ev e jî li vêrê qutabiyê hêja. Çi li dûrê dizivirin? Ev e jî perikê li dûrê dizivirin. Her wisa li vêrê jî qutabî. Ev e perikê li dûr çi dizivirin? Perikê li dûr coga haversî dizivirin. Gelek baş e. Baş e ev parkê tenê ji çi pêk hatiye? Tu dibêjî ev parkê tenê pêk hatiye êk rîşalên protîn. Du krîstalên xwê. Da dirêjiyê bidine vê babetê hene. Li vê re qutabiyê hêja tu dê ey. Di rîşalê protînî de wextê li dûr vê re dizivire di qutabiyê hêja xaleka hey dibêjte te kelên tê de hene. Yani wextê ev rîşalê protînî li dûr cûgeha versî dizivirin pêşe te hindek kelênê tê de hene. Gelek baş e qutabî. Çi tişt wan kelênan pir dikin. Yan jî eger pisyar ji hate kirin. Çi di nava kelênan de heye ev ê rîşalê protînî ev ê dûrmandûrî coka haversî. Tu dê bi wazehî bêjî qutabiyê hêja hestiye xane. Yan jî xaneyê hestiyê te de. Wate sehkê ev xaneyê hestî ne. Li dûrmandûrî wî krîstalê di xwe yê diger rîşalê di protîniyê de heye. Ji ber hindê ev dibite şaneya hestî çunkî ji xaneya ji çi pêk hatiye? Ji navbera madeyê pêk hatiye qutabiyê hêja. Domê serkinê. Evê coga haversê qutabiyê hêja çi di nav de heye û giringiya wê çi ye? Eger tu bê qutabiyê hêja evê coga haversî em mezin bikin yan jî mezintir lê bikin tu dê vê coga haversî wergirî Tu dê bi wazihî bînî qutabiyê hêja xwînber digel çi? Digel xwînhêner. Xwînhêner digel xwînber. Wate bi giştî çi tê de heye? Li vê rê diçêkî lûleyên xwînê. Di nav kîrê de heye? Di nav coga haversî de. Du demar jî yê di nav de heye. Xwe tabî kelîma demar di nav şerhê de negotiye bes digel şerha resmî ya gotî. Dibêje de çi tê de heye lûleyê dixwînê digel çi digel demarê tê de heye. Tabî hêja. Erê giringiya coga haversî çi daye qutabî hêja? Coga haversî kitêbê ya çi gotî? Kelîmeka gotî gelek ya ya qutabî alozê dikin li ber xwe. Çi dibêje te? Dibêje te xwarinê dine şaneyê zindiyê hestî. Ew lûleyê dixwînê. Ev ê di nav coga haversî de bi hizira te dê xwarinê dine kî şaneya hestî. Tu dê li vê rê bêjî fermana wê dibêje te xwarinê didene şaneya zindiya hestî. Qutabî sadi sadî hemû bêşik me behsê kê me behsê hestiyê mukime. Wate ew lûleyê coga haversî de ew lûle ne ev ê taybet ku xwarinê bo çi dibin xwarinê bo şaneya û kê dibin şaneya hestiyê mukime dibin qutabiyê jî yan jî bo hestiyê mukime dibin. Bo hestî îsfencî nabin qutabiyê hêja. Em dê nûket wêneyê de deqîq nîşa dedin. Ev lûleyên xwînî nagehine hestiyê îsfencî. Hestiyê îsfencî lûleyê xwîniyê wê taybet in ku di nav menhecê de behs nekiriye. Wate ev ê coga haversî de hey bo kî şaneyê ne bo hestiyê mukumin. Qutabiyê hêja. Em dê evî wêneyê henê piştî me behsê hestiyê mukum kirî dirobin dubare va pêzanînê tenê hemiyê kom kirin digel hindek têbîniyê ciwan û rakibê qutabiyê hêja. Em dê serkêna qutabî. Giringiya hestiyê mukum çi ye qutabî? Giringiya hestiyê mukum. Ek. Bijîşyanê dide hestiyê dirêj xwe li ber bireka zora wan erkan bigirit yan jî wan westiyana bigirit ev ê dikevne ser hestî, ew zexta dikevte ser hestî, ew pestana dikevte ser hestî, ew tehba dikev bo hestî çêdibidil demê çil demê xardanê yan jî rahênanê di werzişî. Manê ewilî me got ev e tewerê hestî pêk tînit. Yanî cihê hêza hestî ye. Wate wel hestî dikit wê şiyanê dide hestî xwe li ber çi bigirit xwe li ber van cûrê tenê di westiyana bigirit li demê rahênanê di werzişî yê di qurs yan jî demê çil demê xardanê qutabiyê hêja. Qutabî em dên me du têbîniyê di gelek gelek yê di giringê tên qutabiyê hêja. Dawên serkîne ew her du têbîniya çi ne? Têbîniya jimareyek bîşte te. Hindîke çeqe kelên in, ew kelên me gotî di nîva hestî de hene. Bîşte te çi di nav de heye? Lûleyê dixwînî û zayîden mejiyê hestî taybet mejiyê zerê hestiyê tê de. Du nîka bi te vê resim kir. Du, kelênê di nav hestiyê mukum de çi tê de hene? Hestiya xaneyê tê de hene. Wate da vî bikîne babetek qutabiyê hêja. Kelêna tu dê li kîra hestî bînî qutabiyê hêja. Em tên qutabî. Tu dê vêşî. Eger tu hestiyekî risim bikî dubare zawiyeka wî tu dê bînî li vêre qutabî cûrê êkê kelêna tu dê di nav vêrê de bînî. Bêjne vê çeqe kelên. Ev e cûrekê kelêna qutabî. Geleka girîng e tu va kelênê tenê kontrol bikî. Du. Di nav hestiyê mukum de jî hindek kelênê tên. Kelênên jimare du yan jî cûrê dibê di nav kîrê de di nav hestiyê mukum de yan jî hestiyê bi hêz de. Cûrê sêyê kelêna qutabiyê hêja ku gelek gelek di berfireh in, ew jî di nav kîrê de heye di nav hestiyê îsfencî. Wate li virî jî te çi hene qutabî te kelênê te. Bên von her sê kelênê tenê kontrol bike. Kelêna êkê qutabiyê hêja. Hindîke çeqe kelêne eger pisyariş te hate kirin. Çi di ê te pir kirin, çi di nav de heye, tu dê bêjî ya êkê mejiyê zerê hestî wa telvêrê mejiyê hestiyê tê de. Mejiyê hestî. Kîj cûr mejiyê zerê hestî. Em dê paşê vê bi tefasîl seh kinê. Di gel wê qutabiyê hêja dibêjte te lûleyê dixwînê tê de. Wate Li vêrê her ew xwînber û xwînhêner ev ê di nav bergê hestî de tên û çin û daxilî hestî dibin, dirêj dibin di kîrê de, di nav çeqe kelênî de derbas dibin. Ev e xwînber, ev e jî çi? Ev e xwînhêner xuda bîhêje. Wate li vêrê lûleyên xwînê. Yanî di çeqe kelên û hestî de, di nîvo hestî de lûleyên xwînê te yê teng, Zayden çi zayden me jî hestî. Ev e kelênek me kontrol kir. Kelêna dî ev e çeqe kelên e ya zirav û dirêj e. Ev kelênê di nav hestiyê mukum de kelênê di berfireh nînin. Kelênê di biçîk in. Wextê tu li verê werdigirî wekî tu wanê de me gotî ev e rîşalên protînî ne. Di gel rîşalê protînî qutabî hindek kelênê tên. Ha ev ew kelêne ne, ev ê di nav hestiyê mukum de. Pisyar, ev kelênê tenê bi çi têne pirtkirin, çi di nav de hene ev van kelênê tenê, ev va kelênê tenê hemî xaneyên hestiyê di nav de hene qutabiyê hêja. Okey. Kelêna siyê qutabiyê hêja. Bêşte de ev kelênê tenê ev ê di nav hestiyê îsfencî de çawa ne? Id berfireh in. Wate kelênê mezin in, kelênê berfireh in. Giringiya vê çi ye qutabiyê hêja? Giringiya vê di hindê de ye ku kêşa hestî kêm diket qutabiyê hêja. Dabên dirêjiyê bidine babetî. Ev her du çeqe kelênê tenê, ev her du curê kelêna û digel kelêna dî jî me kontrol kir. Da dirêjiyê bidine babetî. Me behsê cuga haversî ya kirî. Dubare dibêje de cuga haversî cugeke di nav çi de di nav her lûleyeke hestiyê mukum de ji çû stûreke lûleyê di xwînê pêk hatiye. Xwînê dide şaneyê di hestî me behsê kê ye? Me behsê hestiyê mukum e. Her wisa demar jî yê tê de heyîn. Demar bo çi tê de hene? Demarê di nav de heyîn bo çi? Demarê di nav de heyîn bo hestê êşanê. Wate bergê hestî û cuga haversî Her du pêk ve giringiya hey ku xwarinê jî dine hestî û giringiya hey kîrê de giringiya hey id ragihandina de yan jî di ragihandinê di êşanê de heyn çunkî dema re dikevte di nav her du ku de qutabiyê hêja. Eger evo me gotî qutabiyê hêja em bi kurtî behs bikin dubare di vî wêneyê hê li pêş çavê te de yan jî di vî paragrafê di pêş çavê te de baş sehkî evo me gotî em dê bide dubare kin. Di bêj de me hindîke hestî mukome ji lûleya pêk hatiye. Hindîke lûle ne nîva wê cugaha versî ye. Li dûrmondûrî wê hê bêjte de perek bi şêweyên bazineyiyê di hevçeq dewrê çi din dewrê cugaha versî di. Wate her lûleyek nîva wê cugaha versî ye dûrmondûrî wê çi ne? Parkin yan jî xelekin qutabiyê dihêje. Bêşte de hindîke cûga ha versiye wekî nû kema gudî demarê tê de hîn û lûleyê dixwînî. Hindîke xelek yan jî ew parkin tu dê çi di nav de bînî? Tu dê rîşalê di protînî bi wazihî di nav de bînî, digel hebûna çi? Digel hebûna krîstalê dixwî û digel hebûna xaneyê di hestî di nav kîrê de di nav van kelêna de qutabiyê hêja. Krîstalê dixwî jî bi taybet me behsê çi ye? Me behsê kalsiyûmê ye digel çi? Digel Fosforî û rîşarê protînî jî dûr madûrî çi ne? Dûr madûrî coka haversî ne. Ev wênê me gotî û sehkevî wêneyê hey kitêbê nefsî wê qutabiyê hêja dibêje te aha ava di nîvê de her êkî ji va sehkê eve lûleyek e, eve jî lûleyek e, eve hemî dibine lûle. Ha eve. Eve lûleyek, eve du, eve sê. Wate pêkhata we êkî lûle ye. Ka evê lûla henê mezin ke, tu dê bînî nîva wê çi ye, tu dê bînî nîva wê coka haversî ye. Û li dûrmandûrî wê çi ne, û li dûrmandûrî wê perik in, wate rîşalêt protînî ne. Û di van kelênêt henê de çi hene, di van kelênêt henê de xaneyêt hestiyê tên xudaviyê hêja. Ev e bi hîrî û bi timamî û bi tefsîl pêkhatina kêbê pêkhata hestiyê mukuma xudaviyê hêja. Dobên sehkê. Eger em bêne tîxa di bin wê de, tîxa sê ku me ji derve dest pê kiribî bergê hestî, hestiyê mukum û hestiyê îsfencî. Hestiyê îsfencî xuta biyê hêja. Dubare wekî hestiyê mukum em dê behsê çend saxletê di wî yê giring kin. Çi ne ew saxletê di giring xuta biyê hêja? Êk, Tûreke bestere şanê ye. Weke bestere şane ye, tabiî ye. Dikevte di bin çi de? Dikevte di bin hestiyê bi hêz de. Û hestiyê mukum dikevte di bin çi de? Dikevte di bin bergê hestî de. Ji kelênê di berfireh pêk hatiye. Tabî hej. Ji kelênê di berfireh pêk hatiye. Hejmareka parkên hestiyê tên. Hejmareka parkên hestî tê dane. Wate li hestiyê mukum lûlet nav de hebîn wek pêkhatina serekî, li vêrê pêkhata wê ya serekî çi ye? Parkê di hestî ne qutabî hêja. Ev parkê di hestî çawa hatîne rêkxistin? Bi şêweyekê terîb hatîne rêkxistin digel çi? Digel hêla pestanî. Ev xala di muhîkê qutabiyê hêja bû me cihê hestiyê îsfencî diyar dikite bi wazihî. Bêşte me hestiyê îsfencî tu dil kî vebînî? Tu dibêjî di hestiyê di biçîkê di pan û zayden serê hestiyê dirêj. Ev her du cihê tenê tu dê hestiyê di îsfencî di verî bî. Wate li cem ser yan jî li serê di hestiyê dirêj gel hestiyê di pon yê çawa ew ê di hecmê to biçîk tu dê hestiyê îsfencî li van cihê tenê bînî. Giringiya hestiyê îsfencî çi daye qutabiyê ja? Du xalê gelekê di giring in û her du ka em ê bota bi tefasîl şerh kin. Bişete şiyanê dide hestî Wate hêzeka li dev hey, şiyanê dide hestî xwe li ber pestanê di mezin bigirit. Ji ber çi? Çunkî parkê di hestiyê tê dayîn. Bi terîbê digel hêza pestanê hatinê rêkxistin ku welê bikit hestî çi bikit hestî tehemila çi bikit tehemila pestanê zêde bikit. Ji her du çi ve ji her du. Etrafa wan yan jî di her du serê cemserê çi? Cemserê di hestê qutabiyê hêja. Du, kêşa hestî kêm dikit. Wekî me gotî boçî kêşa hestî kêm dikit? Çunkî ji kelênê berfireh pêk hatiye. Qutabiyê hêja eger ez te bi zivrîn me waneya berî nike, waneya berî vê. Me amaje bi du xala dabî, me got hestiyê bi hêz e û kêşa wî ya kêm e, sehkê du saxiletê di hestî ne. Yê bi hêz e û kêşa wî ya kêm e. Me got nihêniya vê em dê di dersa vê de zanin. Hemû nike tu bizane qutabiyê hêja. Boçî yê bi hêz e? Çunkî hestiyê mukumê di nav de hey, her wisa xwe hestiyê îsfencî jî parkê di hestiyê di nav de hey. Ev e quwet ji vê re digihte wî. Baş e boçî kêşa wî ya kêm e di heman wext de? Çunkî hestiyê îsfencî kelênê di berfirehê tê de heyîn, harîkar e di kêmkirina çi de? Kêmkirina kêşa hestî de qutabiyê hêja. Ev e nisbet çi nisbet? Hestiyê îsfencî wekî di wênê beramber de ye wazih e. Qutabiyê hêja pêkhata ji nav de ya hestî, me ji yê hestî ya qutabiyê hêja. Bêjte me bestere şaneyeka nerm e û bi du cûre heye. Qutabiyê hêja wextê peyveke digel te dibûre te di pertokê de bi raweste hizira xwe bike. Nûke dibêje te ev e bestere şaneyeka nerm e. Wate ev e bestere şaneye me jî bes ne ji cûrê hestiye şane ye qutabiyê hêja. Eger hestiye şane be vê tişxaneyê di hestî pêk bêt û zayde nav bere made heta vî hestî henê çi lê bikit rex bikit xuda bîye hêşa. Bes li vêrê me jî hestî bi xwe dibêje te bestere şaneyeka nerm e xuda bî. Wate bestere şaneyeke bes ya ciyawaz ez çi şaneya hestî. Çunkî li vêrê me têbîniya hey em dibêjin me jî hestî xaneyê di hestî di nav de nîne. Her wisa bergê hestî jî perdeyeka bi hêz e. Bes xaneyê di hestî di nav bergê hestî de nînin. Qutabî hêja ev e deqê rêberiyê ye wextê dibêje de xaneyê di hestî di nav de nînin. Wextê xaneyê di hestî di nav de nebin ev e dê çawa bide şaneya hestî. Bes dê bide bestere şaneyek ku hestî çi lê dikit hestî dadipûşit. Û ev e jî dê bide bestere şaneyeka nerm di nîva kîrê de heye di nîva hestî de heye. Yan jî di gelek cihê di hestiya de heye. Bes hestiya şane bi xwe kîşke qutabiyê hêja. Hestiyê mukum e, hestiya şane, çikî hestiya xaneyê di nav de heyîn û di gel navbera madeyê qutabiyê hêja. Ev e deqê kitêbê ye. Û di gel hestiyê çi? Di gel hestiyê îsfencê qutabiyê hêja. Rast e diyar nekiriye xaneyê di hestiyê di nav de heyîn. Da bên dirêjiyê bidine me jî hestî û me got bi du şêwayê heyî me jî hestî. Êk, me jî sorê hestî ye, du me jî zerê hestî ya qutabiyê hêja. Çi tiştê girîng heye qutabiyê hêja? Me terkîz da çi? Me terkîz da cihê wan û digel çi? Digel firmana wan bo her du ka cih girîng e, digel çi? Digel firmanê wan gelekê girîng e qutabiyê hêja. Da bên seh kirin. Hindîke hestî yan jî mejiyê sorê hestî ye. Di bêşte te di hestiyê di îsfencî de ye heye. Qutabiyê hêja. Madem gote te di hestiyê di îsfencî de heye, hestiyê îsfencî tu dê êl vêrê bijî li kî ve heye? Hestiyên biçîkên qon ev e êk zayden serên hestiyê Dirêj qutabiyê hêja. Yanî nûke eve te pê zanîneka dîl xwe zêde kir û ser te pêdivî ye eve deqê kitêbê ye. Dibêje te mejiyê sor di nav hestî îsfencî de heye. Wate hestî îsfencî li kî ve heye? Me'na wê mejiyê sorê hestî li wê rê heye. Temam. Mejiyê hestî yan jî hestiyê îsfencî li kî ve heye? Li hestiyê biçîkê di pandayê de heye. Wate li wêrê çi heye? Mejiyê sorê hestî. Û di gel çi? Di gel serê hestiyê dirêjiyê tên qutabiyê hêja. Ev e cihê ewilî. Hestiyê îsfencî. Kalkî ve heye, mejî jî li wêrê heye. Serên hestiyên dirêj. Ev e cûrê duwê yan jî cihê duwê ye qutabiyê hêja. Di gel çi? Di gel parasya, di gel berbereyê piştê, di gel hestiyê sersîngî û hestiyê kimoxê. Evan ciho hemiya çi tê de heye, evan ciho hemiya mejiyê çi tê de heye, mejiyê sorê hestî. Ka van hestiyê tenê teqsîm ke qutabiyê hêja. Bike du grûp û xwe bizivirîne babetê destpêkê. Tewere peyker, ling û çingile peyker. Giring e bo îzarî. Nûke mejiyê sorê hestî. Li dî va nimûnêt me heye. Di tewere peykerî de heye yan di ling û çingile peykerî de heye tu dibêjî di her du ka de heye. Çikî di serê hestiyê dirêjî de heye. Û di gel hestiyê di birbirêya piştê barasiyê û sersengî wate tewere peykerî ji da hey di gel çi di gel ling û çingile peykerî jî qutabiyê hêja a wisa babeta pêkve girê de. Fermana wê qutabiyê hêja xaneyê di sorê di xwînê û xaneyê spî û di gel parkê di xwînê berheme dike. Berdewamî qutabiyê hêja bi vî fermanî radibit. Yanî di barê di asayî de û barê di neasayî jî de. Barê asayî eger leşê te çi mişkîle nebin. Di barê di neasayî de xwe li demê gelek xwîn berbûn jî bûte çêdibit yan jî berzebûna gelek xwînê her mejiyê sorê hestî bi vî firmanê radibit. Wate firmanê wê ê ke nabite du. Ew jî ber hemînana çi ye? Xaneyê sor û spî digel parkê xwînê ne. Ev e firmaneke firmana mejiyê sorê hestî. Êden eger li vêrê careka dî bû te pêk ve hate girêdan, gote te xaneyê sorê dixwînê, li kîra hestî berhem tê, tewere peykerî yan ling û çingile peykerî, dibêjî te her du hestiya de, her du grûbê hestiya de çi lê tê, tê te berhemînan. Eger gote te xaneyê sor û dixwînê û digel spî û gel parkê dixwînê, tu kîşkî ji va hestiyê li xarê de tê de berhemînan, tu dê hizira xwe kî mejiyê sor li kî ve ye? Xaneyê sor û spî û perek li wêrê têne berhemînan û ev e me nimûneyek bo te dayîne de qutabiyê hêja. Em dên me ya hayî piştî hingê me jî yê zerê hestî qutabiyê hêja. Cihê wê li kî ve heye qutabî kelênê di hestiyê dirêj pir dikit. Qutabî hêja me behsê wê çeqe kelênê ye evo di nîvo hestî de. Bêjne wê kelênê di hestiyê dirêj pir dikit wate tinê di ling û çingila de ye. Çunkî bes hestiyê dirêj daye hey, wate bes di grûpê çi de heye? Ling û çingile peyker. Girîngiya wê çi ye qutabiyê hêja? Kogeheke bû wizeya yedek. Nûke mejiyê zer xwe mexzen e kogehe bû çi? Bû wizeyeke yedek ya ihtiyat. Bû çi dibite kogehek bû wizeyeke yedek? Çunkî pêkhatina wê ya serekî çi ye? Çewriye xaneya qutabiyê hêja. Xaneya wê ya serekî qutabiyê hêja çewriye xane. Eger ez bo te pêzanîneka derekî bêjim li ser vî babetê henî, dibêj te te qutabiyê hêja eger tu bê navbeyna du kivana de qutabî me gote te derekî bes da tu pitir babetî tê bigehî çimkî ev jî gelek cara dev qutabiyat bite pisyar. Li vêrê evê tu dê me jî zer wergirî bêj te te pêkhata wê ya serekî li vêrê sehkê. Ev pêkhata henê ya serekî hemî çewriya xane ne. Tamam. Yani teqrîben nêzîkî 80 heta 90 sadê jî pêkhata vî mejiyê zer, pêkhata wî wek şane, kîj xane di nav de hene, xaneyê di çewriyê di nav de hene, qudabiyê hêja. Piştî hingê dibêje te hindek xaneyê diyê di nav de hene cida, Ev baqiya mayî ew nizbadiya sadê dehê sadê 15 sadê. Ev hindek cûrê diyê di xaneyê di nav de hene. Ev xanê di henê di misteqbelî de têne guhartin yan bo hestiye xane yan têne guhartin bo çi yan têne guhartin bo kirkirkê yan hindek cûrê diyê xana qutabî hêja. Wek me gotiye ev pêzanîneka derekî ye bes bizane ya girîng bû me, me jî yê zer kogeheke bo wizeyeka çi bo wizeyeka yedekî. Ji ber çi? Çunkî çewrî bi xwe wextê tête helweşandin bo me wizeyeka zêde jê peyda bit. Wate mexzeneke bo wizeyeka yedek çunkî çewriye xwe ne pêkhata wê ya serekî ya qutabiyê hêja. Dê me li vêrê hebit êk du têbîniyeke gelekê muhîm qutabiyê hêja. Me jî yê zerê hestî dişêt bête guhartin bo me jî yê sor. Wate me jî yê zer şiyanê hem bêne guhartin bo çi? Bo me jî yê sor. Bes me jî yê sor şiyanî ne bête guhartin bo çi? Bo me jî yê zerê hestî. Ev e yek. Wextê me jî yê zer bête guhartin bo me jî yê sor. Bi çi mereme tête guhartin qutabiyê hêja? Da xaneyê dixwînê berhem bînin. Kengî li demê berzekirina bireka zora xwînê. Ev mulaheza gelek opsane ye. Nûke te me jiyê sorê hestiye hey. Firmana wê ya serekî çi ye? Xaneyê dixwînî bo te berhem tînê digel parkê dixwînî. Ed kîj bara de barê di asayî de yê di normal de wextê te çi mij dikire? Nebin. Û te li vêrê xaneyê me jiyê zerê hestiye hey. Ev her du digelek in. Her wextekî xwîn berbûneka zêde li dev te peyda bû yan jî li demê berzebûna bireka zêde ya xwînê. Wextê berzebûna bireka zêde ya xwînê tê wateş barê asayî derdikevin. Êdî mejiyê sorê hestî ew şiyane nînin ew bira tê te berzekirin ya xaneyê di xwînê her wê birê bo te berhem bînin. Temam. Yanî pêdivî bi harîkariyê. Mejiyê zer dê ê te guhartin dê bite çi? Dê bite mejiyê sorê hestî. Da bo te çi berhem bînin? Da bo te xaneyê xwînê berhem bînin. Wate qutabiyê hêja gelek car ev pisyara ji me tê te kirin. Baş e fermana mejiyê zerê hestî xaneyê xwînê berhem tîne tu dê bêjî îtlaqen berhem nayîne qutabiyê hêja. Hindî mejiyê zerê hestî bimînit mejiyê zer fermana wê bi tenê kogeheka yedeke bo çi? Bo wizê. Bes her wextekê hate guhartin, hê hate guhartin yanî nema mejiyê zerê hestî. Hate guhartin bo mejiyê sorê hestî, hingê wek mejiyê sorê hestî ne wek mejiyê zerê hestî dê rabite berhemînana çi dê rabite berhemînana xaneyê sor, xaneyê spî û parkê dixwînê li demê berzekirina bireka zora xwînê qutabiyê hêja. Têbîniya duwê qutabî, hestiyê dirêj Her du curê di mejiyê tê de heye. Zer û spî, êk li çeqe kelênê, êk jî di kîrê de di nav serê di hestiya de. Belê hestiyê di birbireya piştê û sersîng û kimaxî bi tenê mejiyê, sorê, hestî tê de heye. O teve berî nûkê ji me got, bes dayîmen şêwazê şerhkirina me çi ye? Li dûmahîka her babetekî em dubare têbîniya diîne bîra teve qutabiyê hêja. Ev e dûmahîk pişka hestî jî me şirove kir. Do pêk ve sehkênê qutabiyê hêja. Eger hat û taban ev wênê he jî yê kitêbê ye, tefsîl hem yê me yê behs kirî û tu jî muraceeyekê li ser bike çi pêzanînên cidî tê de nîne. Li virê babetê dimohîkê xutabiyê hêja ku gelekê giring e ew jî bişte de tûjbûn û çêbûn. Wat, babetê dimohîkê xutabiyê hêja babetê tûjbûn û çêbûna kê ye? Çêbûna hestî. Xutabiyê hêja hestî jî wekî her endamekê dî gelek cara tûşî hindek arîşan dibin. Arîşê di hestî çi ne? Yan dê şikêt yan dê derizit qutabiyê hêja. Dobên sehkinê egerê wê çi ne û çareseriya wê çi ne yan jî mercê di saxbûna evî hestiyê henê çi ne qutabî. Dê îcarê. Meremiş peyva şikestin çi ye qutabiyê hêja? Yan derizî ne yan jî têkşikandina hestî ye. Yani yan hestiyê şikestî yan jî derzeka li vî hestiyê henê peyda bûyî. Eve bi merema şikestin. Ok. Ji egerê çi xutabiyê hêja eve bi serê hestî têt. Eger ber giraniyeka zora mezin bikevit yan jî berkeftineka demildest. Eger tiştek vê bikevit sidfe yan mirov hestiyê xwe li cihekê giran bidit bo nimûne li dîwarekî li cihekê giran bidit li asinekî bikevit otomatîkî eve dê êşanek peyda bit yan jî tiştekî bi hestiyê de bikevit. Eve dê yan derzekê peyda kit yan jî dê de têkşikandinekê di hestiyê de peyda kit. Em dibêjin evê şikest. Baş. Eger hestiyekî şikest çi merc hene ew hestiye dubare sax bite ve qutabî hêja. Du mercê serekiyê de. Bişete saxbûna hestî şikestinê li ser du xalat mînin. Êk, zivroka xwînê bi sirûştê xwe bimînin, wate xwînber û xwînhêner çi mişkîle tê de peyda nebit, nihat bine birîn, berdewam madeyê di xwarinê bên, oksîcîn bêt, di gel bermayek jî biçin, ev e geleka muhim e. Ya duwê, bergê hestî çi lê bêt, bergê hestî zîndî bimîne di qutabiyê jî. Doctor Biology. Your guide to becoming a doctor.